Civîna bütçe 2026 a Komisyona Plan û Bütçe ya Parlamentoya Türkiye'ye. Sayın Başkan, Plan Bütçe Komisyonumuzun değerli üyeleri. Civîna bütçeye lê di rojevê de pêvajoya çareseriyê heye. Kanaat önderlerinin gelerek konuya ilişkin... Serokê Parlamentoya Türkiye Numan Kurtulmuş dibêje, şert û mercên herêmî û gerdûnî Türkiye neçar dikun ku pirsa Kurd çareser bike. Ve Türkiye içinde bulunduğumuz bölgesel ve küresel şartlar Türkiye'nin şert û mercên herêmî û navdewletiyên ku em tê de ne bi rastî jî hewce dike ku mijara terorê bi tevahî bêqedandin û Türkiye neçar dikin ku ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê û mîsûgerkirina aştî û biratiya mayînde gavan bavêje. Di vê çarçûveyê de Komisyona me xebatên girîng pêkanîne û li ser van xebatan berdewam e. Yürütülen dış politikamız meclisimizin de... Lê gotinên parlamenterê İYİ Partiyên derbarê PKK û Numan Kurtulmuş de bu sedema aloziyan û kurtulmuş hola civînê bi cî hîşt û derket. Tamam. Yani sizin bir PKK sevdanız olduğunu biz anladık. Helbet me fêm kir ku hezkirina we ya PKK heye. Tiştê min fêm nekir ev e. Hezkirina Abdallah Öcalan a ji bo Numan Kurtulmuş ji Kûtê. Pirsgirêk li vê derê ye. Hezkirina Abdallah Öcalan a ji bo Numan Kurtulmuş ji Kûtê. Abdallah Öcalan dibêje ku divê ev komisyon bê avakirin û Numan Kurtulmuş serokatiya wê bike. Sala 2013 gotiye hevalno. Numan Kurtulmuş piştî bi cî hîştina demjimêr û nîvekê û derketina Erhan Usta ji hola komisyonê careke din vegeriya nav hola komisyonê. Ji aliyê din ve şanda İmraliyê ku siyê mehê bi Erdogan ra civiya bû, dê roja duşemê sê mijdarê serdana İmraliyê bike û li gel Öcalan bicive.